Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xweşk û birayet xoşewîst. Xeberekî gelek şirîn, xeberekî gelek xoş, xeberekî gelek nazdar. Tu zanî çi ye? Sibey duşeme dêket yekî Zulhicce. 10 rojê haciya dibêjnî. Li wa 10 roja Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî ahabbel a'mal salih ila Allah azîztirîn û xoşewîstirîn roj ku emelê baş tu tê da bikey li nik Xudayê tebarek ve teala ew 10 rojan e. Ew 10 rojan e nûêjê eger bikey xêra wê zêdetir e nûêjê dî. Sila wê lîkê bikey xêra wê gela zêdetir e. Yani her şolekî baş xêrekê, sedeqeyekê, çakiyekê, başiyekê tike kesekî bikey ya nûêj û ibadet û rojiya tu bikey xoşewîstirîn rojî ne nik Xudayê tebarek ve teala xoşewîstirîn ibadete heta li dehêt Ramazanê. Heta li roja Leyletul Qedrê xoşewîstir e nik Xudayê tebarek ve teala. Fe eger te şolekî baş kir wa 10 rojane Xuda dê heşte ket. Eger Xuda heşte biket wallahi Xuda dê dinyayê dilê te xoş ket. Dê rizqê te zêde ket. Dê çiya te pê xoş e dê de te te. Miraza dilê te dê hasil ket. Bew Xuday qesemen billah dê biye xoşewîstirê Xudê çünkü emelê te Xudê hejê diket. Berê xwe bidê. Eger şirîtê te goranî nav trombêla te bide wilay. Guhê xwe bide Qur'anê. Eger nûêja li malê dikey, mihalif bike nûêja li mizgewtê bike. Eger xêra bikey, ew mangê xêra zêdetir bike. Her çî tu bikey tu wê mangê da xêra wê gela zêde. Ew ê videoyê tu bilaw keye we. Wallahi her kes rojiyekê bigirê guhê xwe bide te wê videoyê ya nûêjekê li mizgewtê biket ya xêrekê biket. Çakiyê bike dike xêr bo te jiya. Felber hindê xweşk û birayet xoşewî. Pêş hingo ez û mala min İnşallah sibey duşeme dê projî bînem. Ve inşallah dê xwe çêkên wa 10 rojane. Çünkü ihtimala ew axir 10 roj min jiyana me da. Zane ihtimala salekî dê wextem qabristanê bî. Fe Xwedê dê jiyana me xoş ket, di qebrê da dê jiyana me xoş ket, cihekî mezin dê te me li biheştê. Li wa 10 rojane xwe bigore da Xwedê li te nêzîk bî, da Xwedê heşte biket û axir dawana elhamdulillah rabbil alemin. Ew ê videoyê jî te guhê xwe dayê bo hemû kes bihnêre. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ez hejin guha miya dikem li ber xatira Xwedê.